Bihara beravêtî. Di tariya xahîn de roj xesandin, pelên azadiyê weşandin, li 16 Adarê goristanên Mediya giriyandin, ji kelha sîtemê mêlkemotên jehrê şiyandin. Di tariya xahîn de roj xesandin, min jan û kovanên kolanên bihara beravêtî kişandin. Di henasa xwe de qêrîn û girî girtin, bi lehiyên vereşandina jehrê, di qolincên bajarê bê mecal de Helepçe kuştin. Di tariya xahîn de roj xesandin, axînên Helepçe li çolbeyarên giyanan herikîne bê êdûmahiya dilê min. Min gazî kir werin netirsin, sêwiyên paşmayên me dan, di cîhanê de hûn bi cîh nebûn, cîhan nikare we veşêre. Werin di mêjiyê min de xwe veşêrin, werin destên min bigirin, em cîhana xwe biafirînin. Bi çavên êşê, bi axîn û girî, bi agir û hilma tirsê li min nenêrin. Hêstirên we kaniyên çavên min ziwa dikin, binêrin ser xwe rakin, baskên xwe vekirine, stêrên jînê rabin, li dilê min siwar bin. Binêrin bayê jînê hate Helepçe, tirsa leşkerê met kelha sitemê hejand, bircên tîgrî tê hilweşandin. Bi hilma mizgîniyê werin, werin bikevin dilê min, 5 roj mane bibe cejn li welatê me. Em cilên xwe yên rengereng gol xwekin, li kuçe û kolanên leyîstîk lê mirin, agirê cejna Newrozê pêxin. Kom bi kom govend lê bigerînin, rabin werin, werin bikevin mêjiyê min, di mêjiyê min de bijîn, werin